Hewldan bo beşdariya jinê di jiyana giştî ya civatî de. Navnîşana workshopekê li bajarê Tirbespiyê ji aliyê Rêxistina Kurdî ya Mafê Mirovan li Sûriya dad û bi alîkariya Rêxistina Beytîna Sûriya li Nivîsingeha Rêxistina Athûriya Dîmoqratî li Sûriya hat karanîn. Nivîskar û mîdyakar Sebrî Resûl wiha nerîna xwe bi wê workshopê nirxand. Neh muhadere bûn ser sê roja me dan. Ê hazir bûn adayê Munezematê Mujtema Medenî bûn, ê pîrekê bûn, bêhtirê wê ê xorta bûn, yê tulaba bûn. Tiştê hate gotin ji wan re bêhtir terkîz bû ino çawa em dikarin qanûnî mavê mafê jinê biparêzin û çawa îctîmaîyen jî em dikarin wê xelas bikin ji tiştê ku ser wê zulma ku li ser hatî hatî serê wê dîrokê de dîrokek dirêj bi hezarê sala hatî ev me xwest em vê bikîn û pîrek bi karê qudratê wê çi bin bi karê ino karê xwe bi cih bînê di mujtema de bikeve cihê qerarê de. Mihemed Xelîl Serokê Rêxistina Dad diyar kir ku ev workshop parçeyeke ji projerekê bo çareserî û parastina mafê jinê bibe di nav civakê de. Ev grûp, ev workshop partek ji projorek demê bê de ser mafê jinê, çawa mafê jinê em ê karibin biparêzin nav civakê de û em ê karibin pêdir wê pêş bixînin, geşbûna xwe bibîne di muesesatê dewletê de, di nav partiya de, di nav rêxistinê mafê mirov ve bi cihê qerarê karibe Vî vî mafê pêş bixîne û karibe jinê pêş bixîne di demê vê de. Projeya Rêxistina Kurdî ya Mafê Mirovan li Sûriya dad ew e ku berdewam bin li darxistina xoleyên perwerdekirinê li hemî bajar û bajarokên Kurdî de. Ev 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 grûp li şeş bajarê ê ji minatiqê Zat el-Xelbî li Kurdî ye, bajarê ê Pirayê Kurdî li Şemalê Sûriye li şeş bajara hat çêkirin, ev a pêncayê şeşa ji wê li Dêrikê çêbibe. Li her saziyê mafê jinê û rêxistinê mafê jinê û ji bo mafê jinê kar dikin, ê ge temamî jin bin û ê ge hinek ji wan jin bin û hinek ji wan mêr bin, ge karibin vegerînin, ge jin seroktiya van van saziya û van rêxistina bike, ne bes van rêxistina jî karibin Serokiya Partiya Siyasî cihê qerarê bikin di van demê. Em gelek kêfxweş bûn bi vê workshopê. Hêvîdar im berdewam bibin bi van çalakiyan. Dema îro em pêwistî wiha kar bibe di warê pratîk de. Her wiha hêvîdar im workshopên wiha firatir bibe û pêkhatiya ereb jî derbasî civatên perwerdehiyê bibin de ku dest bi dest em dikaribin guhertinê û pêşketinê çêbikin. وقردايك بعينه حتى ومكون عربي توي بورشاثي احنا ديدا. Rêxistinên sivîl, partiyên siyasî li Rojhilata Navîn bi tevayî hewl didin civatê azad bikin ji hin rawişt û tûtalên kevnar. Her wiha heman rêxistin û sazî li Kurdistana Sûrî heman hewldanê bi kar tînin bo pêşketin û zanistiya civatê. Berzan Hisên Bajarê Tirbespiyê, Ark.